Gumana şer zêdetir dibe. Ahmet Aktaş. Trump bi navê aştiyê derket meydanê. Gelek ger û geşt. Gelek civîn û hevdîtin pêkanîn, gelek axaftin kirûn û besnê xwe da xwe weke sîmsarê aştiyê nîşan da, hîn zêdetir jî çû û gotinên hîn qelewtir ên ji xwe mezintir kirin û bi dengekê bilind got, ez ê xelata Nobela aştiyê bistînim. Pir kes bêkeniyan bawerî bi gotinên wî neanîn. Helbet mafdar bûn ku baweriyê bi gotin û peyvên wî neynin, ji ber ku prêzeyên wê yên siyasî û kiryarî nepakin. Lewma mirov nikare pişta xwe bispêrê, ji xwe niha jî xuya dibe ku ew qas axaftinên wî yên li ser aştiyê hema yek jî negihîşt encameke mayîn de. Mînaka şer û cenga aktûel a Ukrayna û Xezayê li ber çavan e. Pir caran hat gotin aştî çêbû çêdibe lê mixabin bi 10,000 mirov hatin kuştin û hîn jî aştiyek mayînde mîsoger nebûye. Erê, ji bo çend rojan agirbest pêk hat an pêk tê. Helbet tev jî baş e lê başê dîsa şer dewam dike û çarenivîsa van şeran wê çi bibe nediyar e. Berova jî, gumana şer û cengê hîn berfirehtir û mezintir bibe derdikeve pêş. Ji ber ku gefên Îran û Trump li hevdû dixwin tûştir dibin. Ji ber ku li hemberî hevdû siyaset û hevdanên nîşan didin vê encama gotinên dijberê hev ên dijwar û dijminkarane derdixin holê. Ka em çend mînakan rêz bikin. Trump ji bo ji bin bandora Rûsyayê derxe, İlham Aliyev û Nikol Paşinyan kişan cem xwe û ew li hev anîn. Xwest di ser erdê wan korîdora Zengezûrê vebike, wan û Tirkiye bikîne hev. Li rex vê siyasetê û projeyê, navbera Azerbaycan û İsraîlê jî gelek xweştir bû. Rê li ber bazirganiya wan û taybetiya enerjiyê vekir. Her wiha tê zanîn bi navê Hevpeymanên Brahîmî, İsraîl û gelek dewletên Ereban li hev anîn. Li gel vanan, hevpeymanek balkêş û teze di navbera İsraîl, Qebrûs û Yunanistanê de çêbû. Greva Qibrîsê xwedî roleke navendiya girîng a stratejîk e. Di navbera rêyên bazirganî yên cîhana rojava û rojhilat e. Ji ber vê girîngiya wê, İsraîlê vê giravê ji bo xwe li rojhilatê Deryaya Spî weke navendeke jeopolîtîka stratejîk jî dibîne û li vir radeya herî bilind de sîstemên xwe yên parastinê weke mînak sîstema parastinê ya ezmanî Barak MX'lê bicih dike. Her wiha ev grava Qibrîsê ciyekî navendî yê girîng ê rakeşiya herêmî ye jî. Ji ber ku xwedî dewlemendiyeke çavkaniyên enerjiyê û desthilatiya deryayî û ewlekariyê ye. Ev hewldan û amadekariyên li vê giravê ne tenê bi İsraîl, belê hemû biagayî, alîkarî û daxwazên DYAyê pêktin. Her wiha di hilbijartina nû de dostê Erdogan Ersîn Tatar şikest, Tufan Erhurman ê li dijî wî bi ser ket, ew bû serokê Qibrîsa Tirk. Bêguman li vir armanca sereke jî lêdana Îranê ye û ji bo vê ya lez daye amadekariyên xwe. Weke mînak ji Sûdanê xwestiye ku bi lezgînî heştê şebê bêçek bike û her wekî din. İran vê xetara li ser xwe dibîne û ew jî li gor xwe di nav hinek hewldanan de ye. İran vê xetara li ser xwe dibîne û ew jî li gor xwe di nav hinek hewldanan de ye. Di heman rojê de Îranê li gel Iraqê hevpeymanek leşkerî û ewlekariyê îmze kir û aşkere got ku ev hevpeymana me ya stratejîk hewcedariyeke li dijî xeteraya DYAyê ye. Her wiha hema ji nişka ve fermandarê Hêza Qudsê General İsmaîl Ka nîşand Bexdayê. Di van pêşhateyên vê dema dawî de careke din diyar dibe weke aktorê yekemîn ê ku DYAyê ji xwe re hevalbend û bingeh dibîne İsraîlê ne Tirkiyeyê. Erê Tirkiye jî navê je derve lê xistiye rêza duyem an sêyem. Ji xwe Trump çend caran Recep Erdogan danî keleka xwe û xwe nîşan da ji bo ku yek wî li dijî Îranê bixe şer û du wî li gel dewletên İslamî weke hevalbendê xwe nîşan bide û her wekî din. Di gotarên berê de jî hatibû gotin ku li rojhilata navîn du aktorên sereke hene, İsraîl û Kurd. İcar DYA jî vê rastiyê dibîne hewcedariya bi alîkariya Kurdan re dipejirîne lê ji ber ku di aliyê bîrdozî de nakokî hene, lewma hinek sar û dûr disekine. Ji bo ku tevgera azadiyê lewaz bike û pirtir hewcedariyê xwe bike. Ev danûstandinên wan û tevgera azadiya Kurdistanê heta kengî û di çi astê de wê dewam bikin ne pir zelal e. Belê tiştê aşkere û zelal hewcedariya hemû aliyan bi hev heye. Mirov dikare li ser vê mijarê bêje, şert û mercên dehatû û hostatiya hewldanên dîplomatîk wê encamê diyar bikin. Weke ku teze Kurdan nas bike, Putin jî dest bi pesendariya Kurdan kiriye. Weke ku berî Trump serêkanî û girê spî, wî Efrîn radestê Recep Erdogan û Colanî nekiribe. Trump jî namejî Nêçîrvan Barzanî reşandiye û besnê wî daye.
Dawiya dawî dîsa gelek zelaltir diyar dibe ku rola kilîta çareseriya rast tevgera azadiya Kurdistanê ye.